دم باش تماشاوانên hêja, ez Cihan Zekeriya me di xelekekan û ji programa Vî kesî binase. Kesayetiya me îro bi navê Kemal Fewzî ye. Kemal Fewzî li sala 1891 ji dayîk bûye. Ew bi eslê xwe ji qezaya hêzan e ya girêdayî Bedlîsê. Di sêzdesaliya xwe de ew çû Îstanbulê ji bo beşdarî dibistana leşkerî bibe û ji ber vê yekê dûr ket ji welatê xwe. Di sala 1912 de ew tevî şerê Belqan dibe û di vî şerî de birîndar dibe û ji ber seqetiya xwe ew teqaûd dibe. û dema ku komela Tealiya Kurdistanê da mezrandin, ew yek ji ew kesayetiya bû êgo ava kirin û bûte endamekî çalak li vê komelê de. Di heman demê de di lijneya derhênera govara jîn bû û dibe yek ji nivîskarên berdewamê govarê û herwiha jî dibe rêveber li komela hêvî û dildarên Kurdistanê. Kemal Fewzî dibe endamê tevgera azadî û diçe cem Şêx Mehmûdê Berzencî û herwiha jî peywendiyên xwe xwir dike li gel Simkoy Şenkar. Kemal Fewzî ji aliyê îngîlîzvanan tê girtin û piştî ku kare ji wan bireve ji aliyê Komara Tirkî tê girtin. Dema ku hate girtin temenê wî 35 salî bû. Darezindina Kemal Fewzî û hevalên wî li 20 Eprîlê sala 1925 dest pê dike. Piştî darezindineka simbolîk ji bo Kemal Fewzî û hevalên wî Hacî Axtî, Mihemed Tewfîq, Seydayê Ebdilqadir biryara darvekirinê ji bo wan derket. Wî ev giranî li ser şanê xwe qebûl kir û toygoşerê doza netewî dikir bê minnetî û herwiha jî digot bila êb fanî ji mirinê bitirsin, ew ji bo min ne tişteke. Li gorî gotinê Nûrî Dêrsim, got piştî biryara darvekirina vî Kurdê perwer, 3 roj ev biryar hate bi dereng xistin, ji bo ku ziyadtir wî eziyet bidin. Di vê demê de xwişka wî tê hevdîtina wî û li tev hemû ew dilşewatiya xwe dixwaze birîna birayê xwe sivik bike û ji ber vê yekê jî gotina pêşiyan tê bîra xwe û dibêje berxênêr ji bo kêr. Kemal Fewzî û hevalên xwe li 27 Gulanê sala 1925 li şebeqiya Sibê de li beramber mizgefta mezin ûlû camî têne bidarvekirin li bajarê Diyarbekirê. Ew di deqeyên herî dawî yê jiyana xwe de li ber mizgefta mezin û li ber lingê sêdardanê û li ber asoyên Sibehê û li ber bêdengiya Diyarbekira Şewitî dinere û dibêje Kurdistan wekû beheşt e û ew ya me ye û xwe diyê malê emin. Em ê dîsa têkevin hindir. Tu hêzek nikare beramber vê yekê bibe asteng û lora ew ya me ye. Bînerên hêja ji bo berdewamiya me bişopînin, bipijrînin û abû nebikin.